Roj baş, hûn çawa ne? Bi rastî em çend hevalê hevdû li vê derê li bajarê Hêrnê ne. Me em li vê derê diyan hevdû me ji xwe re zimanê Elmanî û him Kurdî jî me dibir. Îja me got xorta got em dikarin zimanê Kurdî yanî vîdeoyê bikişînin û em ser Facebookê belav bikin, ser YouTubeê belkî hinek jê ew jî sûdê ji me bigirin. Ji xwe yanî kes sed sedî tune yê belkî ana em bidin şaştiyên me ne hebin, tiştên wilo jî hebin. Ê ku şaştiyên me bibîn kar ji me re binivîsîne, şîretan me bike, çi bixwaze dibe. Destpêkê de em dixwazin çi bêjin? Tîpê Kurdî, tîpê Kurdî yanî wek dibêjin ji dibistana Celadet dest pê kirî, dibistana Celadet Bedirxan sala 1932 wan de heyva pênc, 15 heyva pênca li Şamê di kovara Hewarê de li wê derê zimanê Kurdî yanî tîpên bi latînî di kovara Hewarê de hatin weşandin. To Celadet bi alîkariya hinek hevalê xwe bêtir yanî keda ked û xebata Celadet bû. Me dixwest em vê bêjin ji xwe yanî Celadet bi xwe jî medresa ke û pirê ana zimanzanê ê ku ana dibin jî yanî giş hawdora Celadet in û ji xwe yanî ked ked û xebata wan jî heye lê ked û xebata herî bêtir ked û xebata Celadet e. Beriya Celadet tîpên kurdî bi rengê erebî dihatin nivîsandin wek îro çawa li Îranê û him li Başûrê Kurdistanê jî soran heta ana jî bi rengê ê erebî dinivîsînin. Ji xwe berê tirka jî dinivîsand li serdema Kemal Atatürk de hatin guhertin. Û ê me jî weke yanî zaravayê kurmancî di serdema Celadet de, dibistana Celadet wî ev gava hanê avêt û tîpên kurdî ji erebî kirin latînî ji ber ku Celadet didît ev tîpana alîkariya dengên kurdî nake ji bo lo tîpê latînî didît bêtir. Ji xwe ew jî çîrokek wê heye yanî çawa Celadet ne di rojekê de hema sala 1932 de cî dihatin nivîsandin na yanî kedek mezin hebû heta ku gelek sebeb hebûn yanî. Destpêkê de em tîpê kurdî bibin. Ji xwe li vê derê hevalê me jî hene. Hevalê me ê hêrnê ne. Em hevalê hevdu bi xwe bi xwe ne. Me got em bi xwe bi xwe bi xwe yanî tiştekî wilo me him em zimanê elmanî jî car cara bi hev re dixwînin û him em me got em zimanê kurdî jî. Di destpêkê de tîpê kurdî çend tîp in? Tîpên kurdî 31 tîpê kurdî ne. Ji xwe ê ku bi rengê latînî wek her zimanê latînî wek elmanî, wek îngilîzî, wek tirkî, wek frensî rengê wan giştî yek e, mezinbûna wan, biçûkbûna wan yek e. Tîpên kurdî 31 in. 31 tîpê kurdî ne. Niha dest yanî waneya me di yekê de em ê dengê tîpê kurdî bêjin. Di waneya vê de em ê tiştên bibin. Niha em ser tîpê kurdî, çi di nava tîpê kurdî de hene, tîpê kurdî çawa tên bilêvkirin, çi di nava wan de heye hinek tişt taybetmendiyê tîpê kurdî hene. Niha em tîpên kurdî bibin bilêvkirina wan. Ji xwe ez ê bêjim di pê re xort ê ku li vir hazir Ezet, Comert, Elî, Rodî ê ku bixwaz bêje jî em karin dîş ew dubare bikin. Niha em tîpê kurdî bin. Tîpên kurdî 31 in. 31 tîpê kurdî ne ê ku Celadet di kovara Hawar de ew weşandin. Em ê niha wan bilêv bikin. Çawa tîpên kurdî tê tên bilêvkirin. Çawa ji devê mirov derdikevin tîpê kurdî. Wek her zimanekî tîpên dengdar hene, tîpên dengdêr hene. Ji xwe di zimanê erebî jî de ev tişt heye, di zimanê elmanî jî de hene. Di zimanê elmanî û îngilîzî jî ji wan dibêjin yanî ê ê bi sewt ji wan dibêjin vokal, di erebî de ji wan dibêjin hurûfil ile û tîpê dengdar hene, dengdêr, dengdar hene. Ê dengdar ew tîpê bêdeng in, ew tîpên bi alîkariya tîpên dengdêr xwe didin pêş yan ji devê mirov derdikevin. Niha em giştika wan bibin dûr em dikarin piçekî din ser wan biaxivin. Tîpên kurdî, tîpên kurdî 31 tîp in. Tîpa A, B, C, Ç, D, E, Ê, F, G, H. I, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, Ş, T, I, U, V jê çûyî. U, V, W, X, Y, Z. Ev dengên tîpê kurdî ne. Hûn dikarin her yek jî li cem xwe dubare bikin. Niha wê kî ji xorta bêje? Comert, Comert dest pê bike. A, B, C, Ç, D, E, Ê, F, G, H, Ê, I, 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 Y, I, I, J, K, L, M, N, U, O, O, P, Q, R, S, Ş, T, Ü, Ü, W, U, U, V, W, X, Y, Z. Baş, gelek baş e. Wê kesî bêje. Baş e, em niha me got qe kesî naxwaz bêje. Elî çi dike? Baş Elî. Niha dengê tîpê kurdî ev in, 31 tîpê kurdî ne. Di nava tîpê kurdî de Me got taybetmendiya tîpên kurdî hene, em dikarin di waneya bê de em li ser yanî tîpê dengdar û dengdêr biaxivin. Niha em tenê ser tîpên kurdî, her 31 tîpên kurdî û him em her tîpekê mînakekê li ser didin. Baş e? Ez carek dibêjim û em mînakê xwe bidin? Ez carek dibêjim ne? Ji bo ku bêtir di mejî dibimîne. Yanî gava yek got tîpên kurdî ji ber bikin, Dengê tîpê kurdî çawa derdikevin, ji xwe wê çaxê xwendin û nivîsandin pir hêsan dibe. Ama yek denga nizanîbe wê timî bi awayê elmanî yan îngilîzî yan fransî wê binivîsîne. Tîpê kurdî pir hêsan in lê gava ku tu dengê tîpê kurdî bi rast bi lêv bike, nas bike, çawa ji devê mirov derdikeve, wê çaxê wê yek rast jî binivîsî û bixwînî jî. Niha em ê wan ji ber bên û em ê her yekî mînakekê serdeyîn. Çûyekî zû na. Cihazê me jî ne zêde sin tiştek pê bê. Em ê tiştekî zû bikin. Tîpên kurdî me got em dikarin ana mînaka li ser tîpa bidin. Tîpa A A wek çi? Agir. Agir. A gir. Agir. Wek av. Dême. A agir av. Tîpa B em pir mînak nebin em bêjin û bes ji bo dema me jî pir nerine. Em tîpa B. B wek çi? Baran. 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 Wek ba. Ba. Tîpa din tîpa C ne? Tîpa C wek can. Wek ciwan. Ciwan. Baş e. Tîpa Ç ev tîpa kurdî taybetmendiyekî heye, dengek wê din heye. Çayê. Ça. Ça. Çeleng. Çeleng. Çar. Çeleng. Nek. Çeleng. Baş e. Du tîpa A, B, C, Ç, D. Tîpa D. D. Wek Tûr. Tûr. Tîpek hêza. Dem. Deng. Deng. Diyar. Dûr. Dûr hêsan e. Dûr. Diyar. Diyar. Xuyanî ne? Diyar. Dûr. Diyar. Dûr tîpa çi cemetê? E. Tîpa E. Ev tîp tîpa E, tîpa A tîpên dengdêr in. Tîpên dengdêr in taybetmendiyek wan ew tîpê ku tena serê xwe ji devê mirov derdikevin. Weke Elend. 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 Evîn. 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 Ê. Êrîş. Wek êrîş. Ez. Êvar. Êvar. Bes. Ê. Êvar. Me got e ê f. Ne? F. Rast. Fe. Fe. Wek? Ferheng. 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 Weke Ferat. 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 Em ve jê bibin. Em giyan fe ne? Niha Pa perê me çê de em pêş xwe bikin. Fe ne? Em ê niha tipa ge. Ge. Ge wek Gul. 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 Gemî. Gemî. Gur. Gemî. Fe ge he. He. Wek çi? Hewlêr. Hewlêr. Hêja. Hewlêr. Heval. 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 Ew gotinê xwe Heval. Em ne gotine axçin, gotinê Kurdî. Heval. Baş e. Tîpa G, H, I ne? E. I. Ev tîp tîpe Kurdî. Ji xwe ez ê mînakek tenê çûçik bêjim. Celadet dibêje dibêje tîpên dengdêr ti carî pêşiya gotinê Kurdî nayên û gava ku yanî dibêje tune ne yanî dibêje wek evîn dibêje bingeha xwe de hevîn e. Te ji fêm kir timî yanî dibêje nayê. Lê niha hene yanî ew deng hene lê ev tîpa yanî tîpa i bi tenê tîpa i di nayê di zimanê Kurdî de yanî tune ne yanî ne got nû nayên em wê naynin di zimanê Kurdî de tune ne ew dengana baş in. Em ê tîpa e bidin me got ev tîpa hanê bi taybetmendiyek wê heyî ew ê dijî hinek yanî em bêjin Celadet ser wan gotî lê hene niha çêbûne Kurd tênin karanî ji bo wilo jî yanî ev zimanzanê nih ê got yanî pir ser vî tiştî nivîsandine. Nema ser vê pir daxivin tenê ser vê ya tîpa e di pêşiya zimanê di pêşiya gotinên Kurdî di gotin di carna jê li paş li pêşiya gotinên Kurdî û li piş gotinên Kurdî nayê lê carna jê di nava daçeka de tên yani daçekê wek lê li dawiya wan vana tên lê em dibêjin gotin ne daçek yani herûfê cer wan baş e em ê bêjin tîpa e wek çi? Kurdistan. Dil. Ew Kurdistan. Kur. Yani wilo iyeke hêdî ye ne? Dikare bêjî hinek jê yani dibêjin kesrak erebî biçûçik e wek tîpa e e yani kesrak erebî biçûçik e wek dil dil pir sivik e tu li ser wê jî nayê sekinan ji xwe ev tîpeke dengdêreke kurt e jî tu li pir li ser wê nikare bisekinî jî dil Kurdistan yani yekî ku guhî ne xurt be nikare bigire jî baş e em tîpa î bidin î wek în. Baş e. Îro. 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 Em vana jê bibin em giyan tîpa e ne? J. Niha tîpa J. Tîpa J em ê bibin. Tîpa J di zimanê Kurdî de çawa tê danîn? J wek jin. Jiyan. Jin. Jiyan. Celadet. Na C ve ne J. J K ne? K. K wek Kurd. Kurd. Kur. Kur jî çêdibe. Em zû piçikî bikin dema me jî Kurd ne. L. L. Wek lem. Law. Law. Lem. Baş e. L niha tîpa M. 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 J K L M. Mizgîn. Mizgîn. Masî jî dêne. Mizgîn. Mizgîn. L M N. Çi? Nisrîn. Nisrîn. Narîn. Nisrîn, Narîn gelek gotin hene. Ne O. O ne? O. Ev jî tîpeke. Deme ev jî tîpeke. Bala be. Tîpeke dengdêr, dengdêr, dengdêr û tîpa A çû me ji ber jê bir. Ew jî tîpeke dengdêr e ne? Tîpên bi deng in yani ê sewtî in. Îngilîzî ji wan dê vokal, Almanî jî dibêjin vokal. Ji xwe têgehên Almanî û Îngilîzî wek hev dûr in. Wek ol. Ol yanî dîn, eqîde, ol. Baş e. O du tîpa o çi tê? P tê ne? A pa. O P. Peyman. P. Wekî P. Peyman. Peyman. P. Peyman. Du çi tê? Qe. P. Qe. Wek Qamişlo. Dilê Kurdistanê. Qamişlo. Tîpa qe, du tîpa qe çi tê? Re tê ne? Re. Wek? Rêzan. Rêzan. Ane kêfa rêzan. Rast. Rêzan, rast. Pir pir gotin hene. Du tîpa se ne? Wek çi? Silav. Silav. Soz. Soz. Direk xweş. Silav. Soz. Serbest. Serbest. Pir pir gotin hene. Baş e. Se cime tîpa şe. Şe. Wek Şengal. Şengal şahî. Şen Gal. Gal. Li cem me gelek gotinê din hene. Şe. Niha tîpa du şe çi tê? Ta. De tîpa te tê ne? Te. Ta. Te. Hena piçekî defa me çûçkê em nikarin. Em jî piskilêkekê. Tîpa çi li dû me? Ta. Te ne? Wek çi? Tîr. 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 Bes e, tîr, tevger, pir gotin hene. Du tîpa çi tê? T, T, Ü. Ü. Ev tîpa Kurdî jî wek tîpa ê ye. Ev tîpa hanê jî wek ê ye. Di pêşiya gotina Kurdî di nayê. Dawiya gotina Kurdî jî di nayê. Ne ku ino nayê yanî di nava gotinê Kurdî di ti neyê. Ku hebe jî pêşiya wê heye. Hinek jê dên istû ew histû yî. Baş e. Ev jî pêşiya gotinê Kurdî di nayê wek çi? Wek gul. Gul. Baş e. Wek gotina ku. Kurmancî. Kurd. Baş e. Di van di wilo ditê ji ber ku ev ne nav e. Kurd. Kurd ew e nav e Kurd. Baş e. Di tîpa li cem e tîpa û. Wek çi? Amûdê. A. Amûdê. Amûdê hêlîna dil e. Amûdê. Amûdê. Ew di nava gava tu bijî ez û comerd. Ez û comerd çûn malê. Ez û comerd çûn malê. Baş e. Tîpa T, I, U, V ne? V. V. Wek çi? V. Wek. Veder. Veder. Gotinek siviktir? Vehîn. Vîn. Vîn. Vîn pir hêsan. Vîn. Viyan. Viyan, vîn, viyan. Her gotin pir in. Em tenê dixwazin çawa ji devê mirov derkeve ji bo yek dikare dûr ji xwe re vegerîne. Duê we. Wek welat ne? Welat. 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 Welatê me Kurdistan. Welat ne? Tîpa we çi tê? Xe. Tîpa xe tê. Wek xelat, xebat, xe. Wek xe xebat, xelat. Gelek gotin hene. Yani yek çi gotina ji xwe re dikare binivîsîne. Baş e, li tîpa xe çi tê? Ye. Tîpa ye tê. Yekîtî. Yekîtî tune ya. Yekîtî di Kurdî de tune. Yar. Ye kî tî. Baş e. Yar. Z. Yar. Yar ne? Li dû tîpa çi tê? Z. Z. Ya dumayî Z. Wek çi? Zinar. Zinar. Z. Nar. Ha, tîpê Kurdî dawî bû. Baş e. Niha bes em wilo vegerên. Tîpê Kurdî 31 tîp in. Celadet di kovara Hawarê de weşandin. Sala 1932 dua de 15 meha 15 heyva pênca ez ne şaş bû Tîpên Kurdî çi ne? A, B, C, Ç, D, E, Ê, F, G, H, I, Î, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, Ş, T, I, U, V, W, X, Y, Z. Silavên me ji we re.